Zanîngeha Mosilê ku nêzîkî sê sal derbas dibûn û xwîndkarên evê zankoyê lê nehatîne vehewandin, ji ber ku piraniya avahiyên evê zankoyê hatîne şewitandin û beşek jê hatîne teqandin. Li serdemê çekdarên DAIŞ ev zankoye bo pêdiviyên xwe bi kar tînan, wekû çêkirin û dirustkirina otombêlên mînrêjkirî û danana fêrgehên meşq û rahênana sinêlan li holên werzişî. Noke hindek ji xwîndkarên Zankoya Mosilê vegeriyayne ve û dest bi heweka paqijkirinê kirîne, bo wê yekê ku berdewamiyê bidene xwendina xwe û paşma û asewarên DAIŞ nehêlin. Em qutabiyên kolîca werzişî ne, em hatîne holên xwe paqij bikîn ji ber ku holên me cihê terorîstan bûn. Hatin meşq û rahênan lê dikirin. Em evro hatîne wekû qutabî û mamosta û fermanber holên xwe paqij bikeyn û em hatîne jiyaneka nû li vê zankoyê vegerînîn. Ev zankowe demê xwe de ya bi nav û deng bû. Ev e zankoya me ye pêdivî em ava bikîn ev e mala me ya paşerojê ye. Em evro hatîne zankoya xwe û keyfa me gelek mezin bûye ji ber vegeriyana zankoya me. Em hatîne zankoya xwe paqij keyn. Ev kulîca me ye û ew ê zanîn û ilm û pêşkêşî me kiriye. Bêguman gelek zerer lê nekeftîne. Hemd ji bo Xwedê zorbeyê holên yariyat dirust in, tenê dê paqij keyn û em weke qutabiyên kulîca werzişî hatîne ji bo paqijkirina kulîca xwe ji ber ku ew ya me ye û mala me ya duê ye. Êk ji mamostayên kulîca werzişî wesa bo Dengê Emerîka diyar diket ku ji ber nebûna budceka taybet bo paqijkirina zankoya Mosilê ew neçar kirîne ku digel jimareka qutabiyan dest bi paqijkirina zankoyê bikin. Ji ber kêmasiya madî li zankoya Mûsilê û kêmasiya dahatên madî û nebûna budcekî ji layê xwendina bala ve, mamosta û qutabiyên zankoyê li ser erkê xwe bi vî kareyê rabûne. Wekû wefadariyek bo qutabî û mamostayên zanîngeha Mosilê, îro mamosta û xwîndkarên zanîngeha navhatî heweka paqijkirinê encam daye ji bo wê yekê da ku jiyan wekû berê bivegerîte ve û xwîndkarên zanîngeha Mosil vegerine ser dewamên xwe. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.